Herî nazik e. Hala qene negre germa havîna nala sira va çila va kanîna. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Son dixwin xwîna we hey şehîd Berxê dayê şiyar e, ez zanim bê tu razaye. Berxê dayê şiyar e, ez zanim bê tu razaye. Birînan dige ezman, gazî dike erşê xwedan. Rondika min xwedî kir, destê te dirêj min dîr kir. Rondika min xwedî kir, destê te dirêj min dîr kir. Aqlê azê derma mirinê dayê adê adê. Emrê diçûyê. Barê heval hêja niha jî li ser fermandariya Yekîneyên Parastina Rûmetê, Yekîneyên Parastina Jin YPJ, rê hevala şehîdê Biroj Win û heval Nisrîn Ebdullah digel hev in. Silav û rêz û li bi xêr hatina warê şehîdên beroj, şehîdên rûmetê, şehîdên azadiyê, şehîdên ku çok nedanîn. Wek rêhevalên şehîdên beroj ku şeva dawî li vê derê me xatir ji hevdu xwest. Ser navê QSD, ser navê YPK, ser navê YPJ, ser navê hevalên ku îro çepera de hebûna rûmetê diparêzin, azadiya rûmetê diparêzin, azadiya gelê xwe diparêzin, namûsê diparêzin, silav û rêzê wan ji we re dişînin. Em xwediyê vê axê ne. Kokê me ji vê axê ye. Dîrok xwe tikrar dike û li ser vê axê xwe tikrar dike. Li vê derê li serê beroj ku navî wê rast beroj e ne qereçox e. Dijmin xwest navî bike qereçok yanî pir reş bêjî ku beroj beroj. Û me navê şehîdê xwe jî kire şehîdên berroj. Çunku me rûyê xwe da rojê û me sûnd xwar. Me got bi vê rojê em ê bibine zarokê te, em ê bine zarokê miletê. Got bi eşqê sûnd xwarî. Got bi hezkirinê sûnd xwarî. Got xwedî bawer e wê tenê hebûna xwe jiyan dike em kurd in kurd. Li vê derê keçikên kezî hebûn, xortên riyal hebûn. Ewana jî li heqîqetê digeriyan. Wek lêgervanên heqîqetê li vê derê dengê xwe bilind kirin. Gotin ey Dêrika rengîn! Çunku ew nêzîkî Dêrikê bûn. Gotin ey Dêrika rengîn! Mane em keçikên kezî ne, mane em xortên riyal in, mane em şervanê we ne. Em layê vî miletî ne. Miletê êdî dibêje na! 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 Tiştê em em miletê ku dibêjin na! Bila Erdogan kêfxweş nebe. Ha em milet heye. Em milet heye û em hene û em xwediyê sozê ne. Ji bo navê na. Em xwediyê sozê ne. Bila her kes vêna bizanibê. Me doza azadiyê de got ne mal û ne benûn. Em ê nebêjin ne mal û ne benûn. Heya em şerefa rûmetê qezenc nekin. Heta em dest xwe veneynin. Em xwediyê vê miletê ne. Ji bo navê ez vê dibêjim. Weke hêzê parastinê ku soz dayî namusa vê gelê xwe parêzê. Bila dijmin baş bizanibê em zarokê vî berojî ne. Çi bibê bila bibê. Çi bibê bila bibê. Em me sûd xwariye. Vî gelî sûd xwariye. Wê ji te re bêje ey Erdogan mane ez xwediyê jiyana rûmet im min jiyana rûmet parastiye. Ma qey ez ê Rûyê te de bigirîn. Ez ê bêjim na, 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 tenê ez xwediyê min sozê me. maç dikim. Ez destê hemû bavka maç dikim. Ez rûyê hemû xwişk û bira maç dikim. Ez kefa destê dayika de mohra soza xwe deynim. Weke her hevalekî min danî û ez ê bime hevalê van hevalan. Careke dî hûn ser serê me û ser çavê me. Careke dî hûn bi xêr hatine mêvanperwertiya şehîdên me roj. Bi can, bi xwîn em terine ey şehîd.